Birêz Emced dema we xweş be. Bi rastî ew nivîsa te balkêş bû ku we piştî hevdîtina li Umanê hevdîtinek li gel Îlham Ehmed pêk anî we got nenavendî dê di siberoja gelê Sûriyê de be. Wê pir li pêş be. Sedem çi bû we ev nivîs belav kir? Dîsa li gor hevdîtina te li gel Birêz Îlham Ehmed di civîna Emanê de çi hatiye nîqaşkirin? Yanî xalên sereke wên civînê çi bûn? Êvar baş, silav û rêz ji bo te, ji bo temaşevanê Ronahî TV re. Yanî hevdîtina min bi birêz heval Îlham Ehmed re berê me eyar kiribû yanî em vê hevdîtinê bikin di wextekî cîhat piştî civîna Emmanê. Weke we jî kerem kir yanî civîna Emmanê do hinek Lexat wek bi erebî dibêjin li ser wê çêbû. Hinek nûçeyên ne di cihê xwe de bela bûn. Me jî me xwest em tenê yanî xeberekî bela bikin. Em bêjin ku ev civîn li Emmanê çêbûye ne weke gi di ragihandinê tê gotin li Şamê yî. Ji ber do hat gotin ku hevdîtin bi Ehmed Şer'e re jî wê bê kirin ew jî bû rojevek lê ti rastiya wî tune bû. Yanî nisbet civîna Emman naveroka wê ne heqîqeten ev şanda çûyî Emman birêz General Mezlûm Ebdê, birêz Îlham Ehmed em vê ji wan re dihêlin yanî îlam bikin naveroka vê civînê. Lê xetê xetê erîd yanî xetê pehn em bêjin bê goman yanî hatina vê şanda Emerîkî sînator hatin mentiqê qenaeta min de eva teban nerînê min in ev ne naverokê civînê ne qenaeta min de piştî ku rejîma Esed ket Heta weke îro, yanî em behsa teqrîben heşt meh heta neh meha dikin, Emerîkî jî giraniya xwe dane pirsa Sûriye, nûnerê wan li Sûriyeyê Thomas Barak, yanî di qenaeta min de xwestine direct, mubaşer, fêm bikin rewşa Sûrî çi ye. Yanî li nûnerên Bakur Rojhilatê Sûriye guhdar bikin ka zehmetiyên pêşiya çareseriya siyasî çi ne, zehmetiyên pêşiya cîbicîkirina îtîfaqiya dehê Adarê çi ne ev zehmetî, çi problemê wek Şamêr hene. Eynî wext jî çûn Ehmed Şer'e jî dîtin. Qenaeta min di ev pirs ji wî jî wê bikin. Lê Yê tiştek heye ez dixwazim bêjim yanî di qenaeta min de ji wextê gi ev desthilata gi îro li Şamê hat ser hikim heta yanî şeş mehê ewil li gor hinek ehsaîyat yanî 2818 însan hatiye kuştin li Sûriyeyê. Di meha hefta tenê 1700 û hindek însan hatiye kuştin di Sûriye de. Ev ketiye rojev û nîqaşa Emerîkî ya di qenaeta min de ji ber Thomas Barrack wek nûnerê Emerîka karekî yanî karekî giring dike teban yanî gelek melefatê hesas îro îdare dike yek peywendiya bi Tirkiye re, peywendiya bi Îsraîl re Weka hûn dibînin îro pêşketin di nav desthilata Şamê û Îsraîl heye, civînê wan li Bako çêbûn, li Parîs çêbûn, pêşketinek di wî alî de heye. Thomas Barrack di wir de pêşketinin peyda kirine. Lê di aliyê wedayê daxilî de ti pêşketin çênebû, ti çareseriya siyasî çênebû. Eger em muqarenek besît bikin, yanî wextê rejîma Saddam ket, Paul Bremer hat Bexdad, yanî di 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 13 Temmûzê 2003 du meh yanî di du meha de Meclis Hikim Întîqalî ava bû. Ê eva heşt meh neh meh ti pêşketin tune ji bo çareseriya siyasî tenê pêşketina gi heqîqet Çêbûye îtîfaqiya dehê Adarê ew jî bi cî bi cî nehat. Birêz Emced, Birêz Emced niha hindek agahiyên taybet rastî gihaştine ber destê me. Em dixwazin. Di derheqê wan de nerînên wan nerînê we jî bigirin bi taybet derbarê vê civînê de dibêje ku ew civîna di navbera fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî û endama Kongresa Amerîkî Jîn Şahîn a ku li Urdunê çêbûye bêtirî xwe behsa şerê li dijî DAIŞ, têkoşîna li dijî DAIŞê ew hevkariya di wî şerî de dîsa Hatî gotin ku ev danûstandin di derheqê çareseriyeke nenavendî bi sponseriyeke navdewletî were birêvebirin û him jî peymana dehê Adarê bi yanî serpereştiyek navdewletî bi şopandinek navdewletî pêk were. Ev agahiyên taybet in di van kêliyan de gihaştin ber destê me bi rastî. Ti van agahiyan çawa dixwîne? Yanî mijara gerek êdî danûstandin li ser asta çareseriyeke nenavendî li Sûriyê werin birêvebirin. Ti dibêje ku êdî Amerîka gihaşt wê qenaetê ku gerek Sûrî bi rengekî nenavendî were birêvebirin? Qenaeta min di rewşa daxilî Sûriyê Di xîlalê van heşt meha, neh meha de isbat kir ku Sûriye, civaka Sûriye, pêkhateyên Sûriye red dikin sîstema navendî, merkezî. Red kir. Yanî Sûriye bi xwe red kir. Ev desthilata îro li ser hikm nikare Sûriye birêve bi şeklek merkezî nayê qebûlkirin yanî. Ji ber wilo yanî Amerîka jî yanî dewletek muessesatê wê hene yanî ev raporê îro li ser Sûriye dibiyên ber destê wan hinek kes di hundirê Amerîka de wê xwe bibînin berpirs ber xwîna îro tê rijandin di Sûriye de ji ber wilo di baweriya me de yek tebîeta Sûriye Heqîqeta Sûriye a ku musaweme li ser nayê kirin, ev heqaîq in. Tu nikarî musawemê ser heqaîqa bikî. Sûriye dewletek pirreng e, ne rengek tenê ye. Yanî ji ber wilo sîstema merkezî ne munasibî ji Sûriye re. Ew sebeba krîzê bû eslen di Sûriye de. Di do silûkê sulta û Proja sulta tune yanî proja wetanî tune li cem vê sultê. Ji ber wilo jî ev sulta bizzat nikare Sûriye bi şeklek merkezî bide meşandin. Hûn wekî Mesedê, hûn wekî Mesedê, hûn ê ji daxwaza nenavendiyê qet werin xwarê rojekê ji rojan heger ku ez bêjim fişar, zextek navdewletî li we çêbibe, hûn ê dev ji vê projeyê berdin yanî a nenavendî ya nemerkezîya Sûrî. Yanî qenaeta me di yanî bê sîstemek la merkezî ne navendî yanî Sûriye wê ne dewletek adil be. Em naxwazin herin dewletekî bê edalet. Ji bo ku edalet hebe divê sîstemek demokratî be, la merkezî be. Weka hûn jî dişopînin yanî îro başûrê Sûriye gavê emelî tavêjê yanî û redfeil bû li ser yanî helwesta vê desthilata îro li Şamê îro gav davêjê dibêje em dixwazin xwe biparêzin. Ê me em dibêjin çi? Em dibêjin em divê Sûriye Vegerê yek Sûriye, divê Sûriye em yekîtiya wê biparêzin. Ji bo yekîtiya wê jî em biparêzin derveyî sîstemek la merkezî wê gelekî yanî zehmet be, em nagihên ti netîcê. Her kes gerek bigiye heqê xwe di Sûriye de. Em musir in ser Sûriyek la merkezî û Sûriyek muwehed û bi yanî sîstemek perlemanî dîmoqratî. Yanî heqîqeten me wek mesedê me hazirî jî kirin ji bo civînek li Reqqa ji bo mebadi'ê destûrî. Em elam bikin nerînê xwe em bidin yanî em bêjin nerîna me ji bo destûra Sûriye ev e. Terkîza me jî di wê pelkê di ser lamerkeziyetê bû. Lê hinek zirûf derketin tecîl bû teban ew civîna Reqa. Lê pelka me me texellî jê nekiriye û em ê berevaniyê jî di ber de bikin. Û di qenaeta me de îro zirûf muheyye in. Tenê dimîne amilê îqlîmî bi taybet tedexula Tirkiye di qerara Şamê de. Ew erqele dike mesela yanî rûniştina sîstema lamerkezî di Sûriye û istiqrara Sûriye de. Belê. Emced Osman cîgirê Hevserokatiya Meclisa Sûriya Demokratîk gelekî spas bi rastî wexta me kene ji xwe gelek mijar hene em te re gotûbêj bikin gelekî spas malî ava ku hûn beşdarî bultena me bûn. Spas dikim.